Di şevên Remezanê de ewan digel çendîn tîmên dîtiriyê navxweyî û derbey Akrê qaremaniyeka yariya Gustîlanê rêxistibû. Ew yariya kultûrî ku li bav û bapîran bi wan maye ve, hekar jî êk ji serpereştiyarên vê yariyê ye. Wî li zarokîniyê heza vê yariyê hebûye û nûke jî serpereştiya vê qaremaniyê diket. Tîma me Akrê, tîma Gulan, tîma Gelê, tîma Barawan, tîma Kelekçî. Ev tîma xiret bi bejdor bûn. Nûkeş dewrî yê geştiya niyayî li Ebaxîr ye. Tîma Gelê û tîma Kelekçî. Hêviya serkeftinê bi her du tîma dixwazim. û ev yariyeş wekî dibêjin ya dilê me de her ya sax e. Hindî me bîr e em gel bav û bapîrê xwe de em ê fêr bîn. Yarizanên vê yariyê diyar dikin ku tam û çêja Gustîlanê ya ciyawaze digel yariyên dîke nexastme di şevên Remezanê de. Her wiha bi rêka vê yariyê hevalên wî bi xwe peyda kirîne. خوشی و ویوری گله کو خوشه پتر ده برادر و نوسی مثلا نوکا بمیسال چیا زاخو ده تا برادر ابن چیا کلور ده تا برادر ابن چیا کلک چیا هرواطف يعني اف يوريا مروي بيكتيني يعني شطف سايد پتر يكو دو ده نوسی بخوشياش خوشي گله کو ده دو اف يوريا تقريبا 10 سال ويوريا تكن ده از وکی از بخول لعبی تابانی ما بس لعبا گلستانی تامو چجاکا جواسه گله خوشتره شتابانی زانی مشكلة چی نابید حماسة خوشتره گلک لعبه كولتورية أكيد ناسين منورة ما قال آكري قال جماعة باروان باردرار شيخان أكيد دي شي بيت حوالين بتر دي شي بيت قال زاخو جماعة قال كلار ما جماعة فيري آكري قال بغداد لعب كر أكيد حوالين دي شي بيت Her tîmekê 25 yarizan pişik darin. Yarizanên vê yariyê jî divêt kesên şareza û derûn aram bin û gustîlê di nav destên xwe bizir bikin. İsmaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Akrê.